Armanca me jî bû ku em çalakî û hunera û çanda zanînga Rojava pêşkêş bikin hem ji bona mamosta hem ji bona xwendekara. Ji xwe pêşengeha me wek dîrok ji sêzdeh heyvê heyva meha adarê heya 16 meha adarê berdewam dike ji rojane saet 10 ta 1:30 em çi kesê dixwaze serdana me bike em pêwan pêşwazî dikin em ê wek rêveberiya zanîngehê û rêveberiya pêşengehê em ê wan spasname bidin wan.